Penaberî û hezkirina axa welat mîna damaran e. Xwe di laşê mirovê Kurd de bin zevî kiriye û dilopên xwînê di wan damaran de dirijin mîna rêyên penaberiyê berev welatê cîran û Ewropayê ve. Her kes bi deng û rengê xwe ban dike, Şam şekir e lê welat şêrîntir e. Bi taybetî hunermend. Ew êş û azarên milet bi gotin û awazên xwe qîr dikin, Dayê welat şîrîn e. Dayê welat şirîn e, sûnd xwarî me. Hindî mabim ser dinê digel miletî me. Lê tenê dûrketin ji xaka welat êdî ala spî hil bide û rûgeş nebe tu bi xêr hatî bi navê xwe yê nû û bibêje penaber û koçber im, ne sêwiyê bê dayik im. Koçber û penaber im, ne sêwiyê bê dayik im, ji yara xwe dûr nabim, lê hem bêzî vegerim. Dinyayê ez biyar im, bî gula xwe nikarim, naşikîm û nahelim, koçberiyê ez kurd im. Lê navê bajarên Rojavayê Kurdistanê tim hunermendan dikir pêşîvana gotinên helbesta strana xwe û bi hewarî dinale û dibêje, Dûr im ez lê tu ma di dil de, ketiye xwînê çawa bikim Qamişlo Qamişlo. Dûr im ez lê tu ma di dil de, ketiye xwînê çawa bikim. Qamişlo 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 ax Qamişlo. Bêdengiya Qamişlo ji dil derneket û dîsan hunermendan bang kir Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Piştî çavê serînê zindanek sar û teng e. Ne tenê Qamişlo di dilê penaberiyê de diçilmise. Ji dûr ve tê dengê çiyayê Hawarê mîna dilopên ji dara zeytûna tên xwar û dibêje Efrîna min, evîna min, can û êşa vî dilî. Qurban bim ez wê zeytûnê, rengê çavê ez kuştîme, çiyayê Hawar û lê lûlê, tê ez jê re gûrîme. Efrîna min, evîna min, can û êşa vê dilî, xec û zînî dişînî. Û di navbera Qamişlo û Efrînê stûna welêt radiweste, mîna dayikeke li benda zarokên xwe û wan bi germî himbêz bike. Kobanê stûna welêt tu ji dil dernakevî. Kobanê stûna welêt tu ji dil dernakeve. Xala Yekîtiya Kurd ala te danakeve. Bajarê bîr anîna bînalan û nesrîna. Zarokên her miletekî bi rûkenî di nava siruşta jiyanê de dîlan dikin, lê belê zarokên me kurdan jî bi êş û azaran bûne hunermend û bi dengê zarokatiya xwe Ban dike, Oy felek ji boy çi mirada min te bi cih nanî. Oy felek ji boy çi mirada min te bi cih nanî. Maldarî ji ba min çû feqîrî cem da. Gelo wê kî guh bide Seydayê Tîrêj û yekîtiya Kurdan himbêz bike û pêlên penaberiyê rawestîne ji bo Seydayê Tîrêj nema bibêje ey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Meydanê ji bo hirç û çekek rovî û keftar Gorên te me hey bulbul ji serdarê tu wer xwar Nakêk bi mijûl bûn bi xwe çend rojên di dijwar Îro li me ferman e li ser gerdinê şûr e Destê te wek ku em îro her û her bidin hev Çend sal û zeman in di xerab çîne digel hev Dinya bi xwe dewran e diger geh roje geh şev Geh tarî û dûman e û geh rewşen û nûr e Dinya bi xwe dewran e diger geh roje geh şev Geh tarî û dûman e û geh rewşen û.